Dem baş bînerên hêja Xweş TV di vê xelekê de ji bernameyê Civanê Kewê. Tewerê me yê vê carê li ser jêhatî û cîhana wê ye digel nivîser û rewşenbîrê me yê Kurd Abdullah Pîr. Mamosta tu gelekî bi xêr hatî ev vê dîdarê. Spas bi xêr bên ser çawa û spas bo hûn ku hûn zehmet kêşe û enkatîne êre Akrê. Bi xêr bên ser çava. Pê xweşhal e em evro gel Akrê ne spas bo we. Mamoste em biçin nav babetî yanî destpêkê em ji kîrê dest pê bikin. Ango ez hez dikim em ji wateya jêhatiyê dest bikin ango mana întîmayê ango çi? Belê. Ev xwe jêhatî peywendiyek e yan ku dişên bêjînê Kurdî dibîte peywendiyek di navbeyna kesî û komekê de yan civakekî de. Ev ev peywendiye nehatiye avakirin ser binemayê qazanc û ziyan yan nehatiye avakirin ser binemayê erk û maf. Hindek car têt xoristî, hindek car têt yawergir. Wekû jêyatî yan dişên bêjîn întîma ew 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 girêdaneke ku mirovî komekê ve girêdet yan tiştekî ve girêdet dibîte egerê hindek tiştêt nefsî ya derûnî bû wî wekû rehetî Aramiyekê çêdiket, tenahiyekê bo çêdiket, emnatiyekê bo çêdiket, hindek xwe tê de dibîn teve yan ku ya girêdaye bi naxê. Xwe dibînît ew ji tiştekî ye. Ji fikreyekê ye yan ji welatekî ye. Naxê wî yan ku xwedê xwedê kesî di wê rê de tête diyarkirin yan ku xwe tê de dibîn teve û ev bîte xala serekî ya ya jêyatiyê. Eric Fromm wekû derûnnasek û wekû feylesofekê wa dete nasîn bêjît Jiyatî ne li ser ne li ser wî binemayê hatiye avakirin ku ka mirov dê çend fayde ket an dê çend xusaret bît. Ne ev e girêdaye saykolojiya mirovî ve mirov pêtiviye komekê de bijît. Yan ku yani di binaret da mefrûz e yani mirov di komekê de bijît. Komekê de bijît bizabet. Lêre bo me diyar bît ku her her hemû saykolojî nas yan hemû sosyolojî nas ser ser yek xal dikukin ku mirov giyanewerekê civakî ye divêt li cihekî bijît divêt gel komekê bijît Divêt alûgoriyê yan wekî bêjînê danûstandinê yan têkeliyê digel komekê biket. Ev ca ev têke ev kome mezin e, netewe ye, biçîk e, xêzan e, mamnawend e, welat e yan her her mecalekî de bît. Muhîm ew dibît ew Xwe wêrê de bînî. Ew xwe wêrê de bîn teve. Belê. Mamoste yanî ez hez dikim bizanim ka çi xesletê întîmayê hene yanî çi xesletê wê çi ne? Yanî tu çawa bêjît ev tişta he întîma ev bo vê cihê yan bo vî kesî yan bo vê fikrê. Dilsoziya dilsoziya karkirinê ya kesî bo bo her cihekî ew êkîş xesletê serekî ye Ku em bijîn ev ev kese yan ku jêhatiya wî ya bihêz e yan ku yê jêhatiye li vê komê yan vî cihî ev e yek. Ya duyê ew e hestkirin bi tenahî û êmnatiyê û ya sêya dişên bijîn ew e ku mirov yê geşbîn e. Wêrê da û beref lavarebûn yan înhîraf yan yan silûkekê yan silûkekê helwêstekê lavarê naçît. Yê rastgû ye. û rast het rêka xwe da û karê xwe da heza kariya hey yani paş yan ku em dişên bijîn hend ew sifet niye ku bijîn dê xulkarî da te paş. Belê, aha. Mamosta yani bê bê guman yani intimayê yan jî jiyatiyê ekîd gelek corê wê hene. Belê. Yani em em hez dikin li ser bijin ya giringtirîn giringtirîn corê intimayê çi ne yan jî jiyatiyê çi ne? Derûnasekê Emerîkî klasa der jiyatiyê dikete du beş. Beşekê wergire beşek yê xurista yê xozayî. Ew beşê xozayî bijît gel mirov ji dayik bît gel mirovî peyda dibît. Ew beşê dî Beşê mukteseb yan beşê werger ew e yê ku mirov wergirî jiyana xwe de. Êre diçîn ser vî binemay jêyatiyê dabeş keyn. Aye jêyatî dibîte cor, dişên keyne cor, belê dibîte cor. Jêyatiya hey yekem jêyatî ew a ku ya xorest, Ew e jiyatiya mirovatî ye yan ku kom ez komek ya siruştî. Belê. Ez mirov im ez hest bi mirovatîniya xwe dikim yanî her her cihekî ez lê bim ez hest bi mirovatiya xwe dikim yan ku dema yek ji mirovan. Bizabet. Dema ez dîmenekê xweş yê mirovekî dibînim yê dikenî mumkin e Ez nenasim bes dê digel dê pêkenim dê pêxweş bît. Bînim êkê tête eşkencedan yan yê azaret kêşît ez dê pê nexweş bim. Ev e bêjin ya xwezayî ye. Yê werger ew e dê tu xêzanê de jiyatiya xêzanî yan ku dê li wêrê dest pê ket çunkî ew hindek Pêdawîstiyet mirovî ne, wekî xwarin e, vexwarin e, çavdêrî ye, perwerde ye. Ew pêdawîstiyet sirûştî ew ê ku mirov hewce dibîte. Hindek cara dibîte ya wê meztir bî dibîte ya eşîretgeriyê dibîte ya netewî. Mimkîn e hindek cara ya geleka destkird e dê tu digel komeka mirova şûl key karekî karekî dê karekî key Jêhatiyek dê çêbît nabeynan ku da eng wekû ev ev jêhatiye nabîte nabîte tiştekê xewrist çunkî te yê wergirtî û tu wekî bijî alûgoriyekê dikeyt gel beramberî xwe hendek armanc hin guhê te heye da bikene wan armanca. Mamosta ez hez dikim behsê yanî sê sê corên wê bikim. Bara bitir yanî zomê beve ser wê yanî bara bitir. Jiyatiya bo bo niştîmanekî. Yani yan jî dînekî yan jî fikirekî. Ez hez dikim ji ya êkê dest pê bikim. Yani mirov kengê hest pê diket ku mirov hewlatiyeke ji vî vî erdê heye, ji vî welatê heye. Wextê em têne ser jiyatiya niştîmanî û jiyatiya dînî û jiyatiya hizrî em dê kevîne diyalektîkeka master rastî. Me dê tu hindek îdyemê dî hêne ber dibît em wan îş hindek çîne serê. Belê. Me lêre dê çîne nasname dê hête bera me da. Hawlatîbûn dê te di bera me de û havîbûn dê te di bera me de. Ev ev sê sê îdiye me digel jiyatiyê dê bine dê bine hevrêk yan ku em dê çawa dê zanîn ka ev e jiyatî ye yan ev e hawlatîbûn e yan ev e nasname ye yan ev e ev ev e havîbûn e. Lêre Niştîman aye fiqhê siyasiyê nû de miştumireka hey yan mijareka germa hey ser wê çendê aye hawlatîbûn hawlatîbûn şiyaye kêşet mirovan çareser ket ev ê di nav welatekî de dijîn yan demîn teve ew jêyatiyet netewî ev ê ku mumkîn e hindek şêwazê xûrist wergirtbît dişêt wan dişêt wan bigorît ev e pirsiyarek ku giring e. Her çende ev mijare geleka germ e nûke ji ser ser fiqê siyasî de aya ger em niştîmanbûnê çêkeyn jiyatiyeka niştîmanî çêkeyn baştir e jiyatiya netewî yan jiyatiya bêjîn qewmî ya kiçketir yan em hewl deyn ku van jiyatiya xirvekeyn jiyatiyeka master lê çêkeyn. Yan jî tiştên yan jî hevsangîkî çêke navbera wan de tiştê hevbeş. Êre ji hindek fakterê dî dêne dêne trêka me de. Ew fakter çi ne? Aya pisyareka diye hey kengî mirov hest diket yanî kengî jiyatiyê xurt bît. Ev e pisyarek e. Kengî mirov jiyatiyê li dest didet. Lêre kengî jiyatî xurt bît xala her serekî ke renge hemû huzermendê dinyayê ser ser kok bin ev ew ew e ku dema mirov xwe nafê komê de dibîn teve beşdar bît di biryardanê de xweşguzeraniya xwe tê de dibînît tenahiya xwe tê de dibîn teve xwe dibînît bextewer e. Ne jêyatiyê maf û erk tê de nîne. Ew tê de nîne. Ew tê de nîne. Ew diçte xaladî, diçte hawlatîbûn. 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 Lêre ev e kengî ez dê jiyatiya xwe li dest dem. Yan dê kengî lawaz bît. Eger lawaz be ez dê çi kem? Markes vê xalê gelek behs ket, rond ket. Bêjî dema însan xwe nav civakê xwe de nebînit, dê havî bît. Ew havîbûn yanî nemana jêyatiyê ye, destdana jêyatiyê. Ew dê çi ket lewaneye yaxîbûn piştî wê dirust bibît. Yan ku em bijîn erebî temerrud. Temerrud dê li ser çi çêbît? Dê li ser ser rewişta çêbît, ser dabûnerîta çêbît, ser yasayê çêbît, ser deselatê çêbît. Eve xer bine eger ku welê bêt ew kesê ku jiyatiya xwe dest dest da yan jiyatî jiyatiya lawaz e lalî dê kabrekê çi dibêjin yê gumanker bît guman dê hemû tiştekî de hebît taban dê havî bît Renge berovajî berovajî wan dabû nerîtê ku civakî rêve diçin rêve diben berovajî kelçerê xwe şol ket berovajî her hemû tiştekî şol ket. Êre demîn teve xaleka dî ya ya gireng ew e ku hewlatîbûn e. Ayê hewlatîbûn û jiyatî çi ciyawazî heye. Hewlatîbûn ciyawaziya hewlatîbûnê digel gel jiyatî ew e Hawlatîbûnê maf û erkê hey. Kengî min ez bûma hawlatî dibît min hindek erk ser min yani hebe. Nabî te wextê min mafê xwe hebît. Divêtin beramber da min erkê xwe jî hebît. Erkê xwe hebît. Wextê ev her du bi cih hatin. Ev dibîte hawlatîbûn. Kewate ez min jiyatiya xwe jî bi cih îna an ne. Na, îca em heger bên û hindek samplê biçîk bînîn. Eger bêt û bo nimûne wextê ew hêrişa teroristê DAIŞê berev Kurdistanê hatî, me dît zor xelk hebû hind mafê wî berceste nebûn yan ku mafê wî dabînkirî nebûn bes yê amade bû dest da çekê xwe çû bergiriyê li vê axê biket. Yani eve eve jiyatiyê têt ne eve ji hawlatîbûnê têt. Jiyatiyê têt. Belê. Lêre eve xala xala ciyawaz navbeyna. Yani ew otomatîkî çû berevanî kir. Bê ku kes bêjî. Bê ku kes bêjî tê. Çünkü ew jiyatiya wî hate hate gefelê kirin. Ne hawlatîbûn. Mumkin e ew xwe nav xwe dayêne razî bît li deselatê mumkin e gelek xalêt Gelek tişt hebît wî bes wextê tête ser jiyatiyê ne ew ew xaleka diye ya cuda. Lêre dê çîta dê çîna xaleka dî nasname yanî kanê aye em jiyatî û nasnamê dê çawa lêk cuda keyn. Nasname û jiyatî du tiştêt lêk cuda ne. Nasname Hendek disiplîn û fakterê xwe heye jiyatiyê mel ewilî ji got çi peywendî ne erk û mafa ve nîne. Jiyatî tişteke psîkolojiye, sosyolojiye. însan gel însanî de peyda xwezayî ye. Xala dî ew e hawlatîbûn û nasname hindek cara têkelî lê çêdibît. Gel jiyatî. Gel gel her dukat gelek çêdibît. Ew ew têkel dibin. Çunkî nasname ser ser çi ser wî binemaye ke ew fakterê sosyolojî ew ê ku mirov tê de jiyay û ew fakterê cihî ev ev serekî ne. Ev welê dikin hindek cara mirov hest diket ku ev hewlatîbûnê çê dikin. Bes demîn teve çi cida nabeyna nasname û nabeyna hewlatîbûnê kelçer bîte bîte fakterê serekî ku ciyawaziyê çê diket. Mumkîn e li welatekî cihekê diyar e hindek dabûnerîtê hevpişkêt hey hindek yasayê hevpişkêt hey bes kelçerekê cudayê hey. Kurd û Ereb. بۆ نمونە مەسەلەن لە ئەوروپای هەی سویسرا دەبژین چار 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 کانتونن چار کالچەرە جدانە بەس نیشتیمانێکی هەی و وڵاتێکی هەی هاوڵاتی بوون یا ئێکە بۆیە بۆ یەکە بەس ژیاتیا فکری یان ژیا هزری وجا ئەو چەوەیە حەزکەم تو بەحسێ vê jî بکە ئەو وجا ئەو ئەگەر بێت ئەم جورێ جیاتیا چێکەین جیاتی ممکنە نهێن هەژمارتن هەکر ئەم دیرا بچین gelek in lê ئەوێت سەرەکی ئەوە نیشتیمان و مەگوت ئەو عرد یگردا عردیڤە و یا ئاینی و یا فکری یا فکری پتر گرێدایە مەسەلێت ئایدۆلۆژیایە ve ئەو ئایدۆلۆژیا ku mirov bînît ku ev dê kêşet mirovatiyê çareser ket ew aydolojiyene ku mirov hizir lê diket bijît ev ne dê xweşguzeraniyê bo mirovî dabîn ken ew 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 jiyatî li wêrê çêd bît wêrê têd wêrê xurt dibît بۆ نمونە belkî kesekî Kurd e ilçiyayê jî bes yê wê baweriyê da ku İslam hemû tiştekî çareser diket hemû pirsgirêka dê çareser ket jiyatiya wî dê bo İslamê gelek xurt bît وەکی دین وەکو دین وەکو وەکو ئاین لێرە دەمین تەوە چ دەمین تەوە ئایدۆلۆژیا ئیسلامێ ئایا ئەو چونکی دوو تشتمەیەت هەی مە یە هەی هزر وەکو وەکو شین بژینێ پرەنسیپێکی سەر نابێتە خەیارێک بوو خەیارێک چاوە خەیارێک یعنی مثلا ئەو ئەو وەک بێژن یە کەیفا خۆیە یعنی نە نە ئەجباریە بەلێن ڕەنگە بداية ڕەنگە ڕەنگە دەستپێکێ ڕەنگە دەستپێکێ بەس لێرە خاڵێکە زۆرە گرنگە هەی گەر ئەم هەندێک تیشکێ بخینە سەر دەما هزر وەختێ هزر تێت سەرەتایت خدا هزر یا یا سادە و یا باش هزر ڕێڕەوێ خود کەت ناف مرۆڤاندا چیت بەلێ ئەف هزرە کەنگی ترس لێ چێت بیت کەنگیت بیتە مەترسی وەختێت بیتە ئایدۆلۆژیە لێرە وەختیان بێژین بۆ ئەڤرۆ ممکنە ئەو کەسێک و ژیاتی دگەل هزرێکی چێبووی بیت ئلای ئەو ئایدۆلۆژیەک یعنی یا بخۆڤە پوشی یان یا سەر سەرزاڵە بۆ نمونە مەسەرەن ئەف تندرەو یا فکری چ چێ دبیت ئەو وەختێ نە ژیاتیەکە تندرەوە ژی هەیە جا ئەبەر لێرە کێرە تێت وەختێ هزر وەختێ هزر تێت هەر هزرەک یعنی کو ئەم ئەم شین بژین هەر هزرەک وەختێ پەیدات بیت چێت بێت بۆ خزمەتە مرۆڤاتی هات بێت بەس دەمات کەویتە قالبێکی ئایدۆلۆژیدا و کەویتە توێ چەندێدا کو چارەسەری بەس یا لالی وێ هەی هەمووی دیت خەلەتن ئەو هزرێت دی هەموو خەلەتن بەس ئەو یا درستە. Hingî lêre xeyar namînît ew ewa me behs kirî. Ew bijarde namînît. Ew bijarde namînît. Hingî mirov dikevîte jêr rikêva wê û mimkîne hindek cara neşêt xwe lê xilas ket. Yan ku neşêt neşêt dervey wê hizir biket. Çunkî dê ew çarçîvekê mêşkê mirovî de çêket. Ew çarçîv ew yê me tirsiye. Ew beref mirovî dê berefê çendê bet dê beref tundiyê bet. Yani eger tu wekû min fikir nekey nabî tu hebî. A yani lêre çunkî ew fikra min ew ez lê fikir dikem ew dê xweşguzeranî dî qebîl nake. Bizabet. Fikra min helgirî hemû rastiye. Ev lêre digeyne haletê dibêjne dogma. Haletê mutlaqê fikrî, dogma fikrî. Ew dogma fikrî ew verêja eydolojiyê ye, ne verêja fikrê ye. Fikir di qonaxa de derbas bît, qonaxa yekê fikreka sereta ye, piştîngî dê beref eydolojiyê çît, piştîngî dê bîte Mala bîte mezhebek. Mezhebek. Dê bîte vêca endek cara çawa serkeft yani ew ê xwe da rê rewê xwe da wesa ji dê te xarê ku em şên bijîn mumkîne gelek cara em bînîn mezhebê fikrî yê dînî yan yê siyasî me dîtî mesela hindek cara dibînîn teyareke fikreke yê ba îdeolojiya û karesatê çêkirî piştîngî yê bezir bû eve. Mamosta ez hez kem vê pirsyarê jî cenabê te bikim. Mesela noqtê me got întîma yan jî jiyatî gelek cara nabîte wî rastî yanî. Wekî bo jiyatî bo xêzanekî yan jî jiyatî bo welatekî yan jî bo zimanekî yan irq yan xwe heta iqlîmekî herêmekî jî. Belê. Ev xwe eger em çîne ser axiftina klasa ew jêyatiya xwezayî ew ya mirovatiyê ew ya xurist e. Yani mirov ji dayik bît ya digel mirovî de heye. Ya dî wergire. Her çend yani em şeyin vê vê xalê pitir rûn keyin dê ser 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 fakterekî ku renge ew fakter yê hindek cara metirsiyê xwe helgirît. Berçi çünkü eger nema mumkîne jiyatî nemînît. Lêre jiyatî me got li destpêkê ser erk û mafan ye. Ser berjewendiyê niye. Ew hewlatî bûn. A jiyatî wextê tu çê bo bo xêzanê dikey yan bo eşîretê dikey yan bo netewê dikey yan bo ewê dikey ev dîtina min ne girêdaye babî ve ne girêdaye dayikê ve ne girêdaye mala binemalê ne girêdaye binemalê ve ne girêdaye hebûna mirovî ve mirov çend xwe bînît mumkîn e ez xêzana xwe da kesatiya xwe li dest de jiyatiya min bo xêzana min nebî. Bes mamosta te li vê pirsek dî bo min aziran. Yani yani jiyatiya durist ew e ka mirov ka çawaniye yan jî ka xwe çawa dibînît. Na jiyatî ew e tu yani mirov çawa xwe dibînît. Çawa Yani ez bo te biçekî sanahî tirkem. Mumkin e êk bêjêt wela heqê min mesela tête xwarin û ez ji erkê xwe jî baş narabim. Yani ihtimala ez li Almanya bijîm ez xwe dibînim welatiyekî Alman, ez xwe Alman dibînim bi tirş Kurd. Belê. Lêre Ew xwe dibînît. Yani ser a a xwe dibînît. Xwe baştir dibînît. Yani lêre hemû tiştek yani jiyatî girêdaye psikolojiya însanî ve. Ne girêdaye maf û erka ve. Yani her her êkişme kesatiyeka hey. Ew kesatî daimen hez diket Ya ya têkelî civakî bît. Ew civakê tê de dijît. Boçûna wî bête wergirtin. Axiftina wî ya guhdar guhdar kirî bît. Kesatiya wî ya parastî bît. Dema ev sê xale têne lêdan jiyatî lawaz dibît. Dibîte havîbûn. Dibîte havîbûn. Neyê girêdaye berjewendiya ve. Ez mumkîn e gelek kesê hey. Berjewendiyê wî parastîne yanî erk û mafê wî diyar in bejiyatiya wî ne hinda pêz e. Berçe ne hinda pêz e. Çunkî ew çêdibît hest havîbûnê biket. Nav wî civakê ku ew tê de dijît. Mumkîne kes guhdariya wî neket. Mumkîne kes rêzil kesatiya wî negirît. Mumkîne û marke servî servî binemayî havîbûn beramberî beramberî jiyatiyê dana. Feyda kengê jiyatî dibîte hestekî wek dibêjin yani yê sabit yê neguhor û kengê dibîte yani dilivît hereketê de çê. Ev xwe sosyolojiye de gelek tête bas kirin ku jiyatî tête xurtkirin. Yani madem tête xurtkirin yani tê lawazî bît. Eger em bên yani pilene bilind dibît û neviz. Belê eger em bên û bêjîne ev tişta xurt bît yani ewî şiyana lawizbûnê şiya hey. Lêre em bêjîne wekî tibût yan ragirtin ser astekî belkî belkî çênebît. Baş e Seyda çi dibine eger ku jiyatî lawaz bî? A êk ji wan egerê here serekî ew e ku me got destdana kesatiyê ye, kesî kesatiya xwe li dest det nav komê de ew koma tê de dijîn. Ev e xaleka here serekî ye. Xaleka diya here serekî ew e nebawrîbûn. Aha. Ew yê xwe bawerîbûnî ne? Bawr ne bawerîbûn bi wê koma ew tê de dijîn. Aha. Bi her egerekî ev ji dibîte egerek. Hebûna şaşiyê dî bo nimûne hestkirin Îstixlalkirinê yan ku veçirînê em bêjin veçirînê. Mirov hest ket ku mirov yê tête veçirandin, yê tête îstixlalkirin bêyî bêyî ku hîç tiştek beramber bête danan. Ev ev xalê serekî ev e ya ku em şên bêjin careka dî rêzgirtin li kesatiyê xwe dîtin. û hest bi aramiyê kirin û hest bi yeksanî kirin, dadwerî kirin nav civakî de. Ev e dibine xalê xal xalê fakterê serekî ku jiyatî pêz bibît. Nemana van e berovajî dê dê dabezît. Ca ev e dê çî berefendê dê havîbûn çêbît. Lêre em dê çawa şeyin zivrînî neve. Mtmanê bo çêke. Pisyareke yani ev pisyareke diye. Eger hatum gelek car ev çêdibît. Daimen ev hêzet hêzet yaxîbûyî ev bizavêt yaxîbûyî nav civaka da gelek cara serhelden. Ew netîce havîbûnê ye, encamekî havîbûnê ye. Em dê çawa wan zivrînî nebe. Pêngava yekê ku em şeyin wî kesê havî, wî kesê yaxîbûyî bînîne nav civakî de û jiyatiyeka nî bû çêkeyn ku wekû kesekê wekû kesekê normal hels û keftê biket ew em baweriyê bideyne vê guhdariya wî bikeyn rêzê lê bigirîn welê bikeyn hest êmnatiyê biket nav nav hêkumê de Yan ku wextê em vê van pêngava tavên ev dibine eger ku jiyatî xurt bît. Mamosta ew nivîser Abdullah Pîr zor spas ku tu vê xelekê mêvanê me bû. Bînerên hêja em bi vî awayî hatin dûmahîka vê xelekê heta em û hîn û careka dîtir bimînin çav di bextewer.